Belê bînara nawa ku cihê bedkê ya ser Surmanê li ser halwestê kirinê ew e. Iraq duem sêyem welatê berhem înana naftê ye li ser astê hemû cîhanê. Li Iraqê heta vê gavê yasayek nîne bi taybet bi barê naft û gazê gelo çawa îdara vê melefa hesker bête kirin, çawa ev pirse bihête îdarekirin helbet. Yasaya naft û gazê yasayekê li hikûmeta Iraqê hatike nivîsandin, 2007 bû parlemanê hatibû şandin lê bi sedema gelo wê ev yasaya Iraqê parçe bike komeke pirsên din heta vê gavê ev yasaya ev proje yasaya nebûye yasa nehatike nîqaşkirin bi awayekî cidî di nava parlemanê de ku êkiş bêguman maka pirsgirêkê navbera herêmê û Bexda jî ev proje yasaya ye. Birêz Çiyayî Teymûr endamê Parlemanê Iraqê ew li Bexdad gel me ye. Kak Çiyayî dema te baş be. Êdî yasaya neftoxazê tu dizanî jî wekê me telûkê lê hatiye. Êdî yasaya proje yasayekê giring e lê di nava parlemanê nehatiye nîqaşkirin. Gelo hîn bi bawer in vê carê ev yasaya derbas be û dê çawa derbas be gel? Belê, silav û rêz kak Hekar bo te û bo hemû bînerêt û guhdarêt Kurdistan 24. Pê xweşhal im careke dî gelingo bim. Em jî. Bi rastî êk ji dawakariyêt Hikûmeta Herêma Kurdistanê bû, layenêt siyasiyêt Herêma Kurdistanê her demê cêbecêkirina destûrê Iraqê yê sala 2005ê Ku yasayeka neft û gazê hebît, peywendiyê mabeyna Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Federalî rêk bixît. Li ser çewaniya geran li dîf neftê û derînana wê û bazarkirina wê û sûd ji berhemê ji warîdatê wê. Û me êk ji wa xala zanî ku dê bîte binemayekî baş bo hindê peywendiyeka misteqer mabeyna Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Îtîhadê hebît. Êk ji gîr û giriftê mabeyna wa nebûna ev yasaye bû ku kevintirîn rejnivîsê wê jî ya li Encûmenê Nûnerê Iraqê li sala 2007 heta nûke û pitir ji danekê yanî pitir ji nusxekê defê hene. Hikûmeta Iraqê ya zora mereq nebû ya micid nebû ku ev yasa bête îqrar kirin. Seraray hindê pêdiviya wê wekû hevalê me ji Doktor Sabah gotî Da derfetek bît bo rêxistina vî biwarî û ew gendeliya tê de heye ji nehêlît. Ji bilî hindê ku da peywendiyê di mabeyna Herêma Kurdistanê û hikûmeta Bexda ji rêk êxît. Cê xweşhalî ye ev e çendîn şandin, şandin Herêma Hikûmeta Herêma Kurdistanê yê teknîkî yê sera Bexdad den û digel hevbendê xwe li hikûmeta Îtîhadî tu rî nexwarê ser hindê ku da ew hêlê giştî xitût amme ser rêk kevin bo hindê melamihê divê yasayê diyar bin. Belê belê kak Çiyayî ji xwe berdewam şandin hikûmeta herêmê têne Bexdad û zanî pêştir jî heta di çarçovê karnama siyasî ya hikûmeta Iraqê de kak Çiyayî. Her çend ez xwe Bi qenaeta me bî di vê gera danûstandinê ji kotayê pêneyî, dûmayê pêneyînê pêdivî me çend gerê dî hebît. Çunku kêşeka gelek hestiyar e her di Herêma Kurdistanê û her di Hikûmeta Îtîhadî. Em ji layê xwe ve me dibêt baştirîn destkeft bo Hikûmeta Herêma Kurdistanê tê de bît, bo xelkê Kurdistanê tê de bît. Ewa ji bêguman dibêt ev destkefte sinordar bin. Îşkal ya ser hindê demê ev siyasetê de pêşkêşkirin nav bend û madê wê de di çend berjewendiya Herêma Kurdistanê de bît yan jî di çend berjewendiya Hikûmeta Federal de bît. Kak Çiya Taş min heye niha dengê min tê te te? Dengê min tê te te gelo? Diyar e dengê min. Belê temaşevanê ja ve pirseke giring e êdî em ê vî babetî pêtir digel kak Çiyayî gotûbêj bikin ji ber ku yasaya naftoxazê pirseke gelekî giring e.